Rastiya xwe arkekî me yê mirovayetî û netewî ye her demekî ku em wekû bijîşkên Kurd li Kurdistana Iraqê li Herêma Kurdistanê û her demekî wekû rojekî bi vî rengî rojekî bijîşkî xwebexş em pê rabin ji bo nexweşan bibînin. Nexweşê me yê xelk û kesên me yê Kurdistana Sûriyê li vê dirkê dijîn çi Tewlêrê de be û çi dorûberê wê bê. Rastî di va rojê holê de baş Feyda wê jî li heye li xelkê û li milet yanî çi nexweşiyê welê bi lez bin yanî yê îsafî bin em dibînin û pitir yê em dibînin rastî yê min dîtîn min re derbas bîn ew nexweşiyê dûvdirêj in yanî nexweşiyê ku wekû muzmin in belkî kesin hene nekaribin wan nexweşiyê hergav nîşa doktora pispor bikin fet eva rojê bi vî rengî de wan nexweşiya em dibînin û tê naskirin nexweşî û çareser jî yanî qedrê limkan tê kirin li vê dirkê de fe ev rojê hûrê bi rastî wekû arkeke me ye ser me tê xwestin her demekî em bikin her fetre û fetre her demekî em vî rengî karê bi vî rengî dirabin û pêş niha jî çut nexweşxana de bê çu kampa de bê em karê bi vî rengî dirabana û em berdewam in di vî alê henê de înşallah. Me wekî karekî xwebexşî û xêrxwazî bo nexweşa kiriye, bo xelkê bi am kiriye, bi taybet xelkê me yê Sûriye ê Rojava li kampa û ji dervî kampa bi alîkariya Munezema Hêtma û Mamoste Mihemed Şerîf spasiya wî jî dikin. Em hazir in ji heta saet nehê bi şev istiqbala xelkê bikin. Hemû texesusat hene li vî senterê, texesusê ê dil heye, ê jina heye, ê batinî heye, ê cirahê heye, ê zaroka heye. Doktor hemê hazir in û ez jî em hazir in istiqbala xelkê bikin, muayene bikin, meşakilê wana guhdarî bikin û çi lazim bî jî em e hazir. Em spasiya Mucema Tibî Sûrî dikin, em îro li Mucema Tibî Sûrî ne û em spasiya Munezema Hîtma jî dikin. Bi rastî ev tiştekî baş e ji bo xelkê me yê Rojava, ji bo va kempê me yê penaber e û tiştekî baş e yanî gelek feqîr hene di kempa de heqê nanê wan nîne, heqê mesrûfê wan yê malê nîne. Em gelekî spasiya doktorê me Mucema dikin û îdara Mucema û îdara Munezema Hîtma û em dixwazin em dixwazin yanî her fetre fetre vî tiştî pêra bin û vî tiştî bikin ji miletê me yê Rojava re.